Mixabin hetanî niha hevalê me yê ku ji 2012 ve hatine girtin sê kesin ê ji 2012 ve Behzade, Nidal Osmane, Adil Cemîl Ebû Cemîle Adile du kes 2013 ve hatine girtin Muhamî Mihemed Elo û Sîdo heye Saleh Elo Sîdo heye yek ji 2014 ve hatiye girtin Emîr Hamide ji 2017 ve du kes hatine girtin Fuad İbrahîm û Abdurrahman Apo. Di hevalê me li na Abdurrahman Apo Abdurrahman Apo li Efrînê bes Fuad li Dêrikê hatiye girtin û her du jî zêdeyî carekê hatine girtin bes cara talî winda bûne û hetanî niha Mamoste Fêsal yekê heyvê nîvê şevê hate girtin îtîbar dibe duê heyvê duê heyva çara Mamoste Ne'met roja înê weka keçika wî na jî got sêzdehê heyvê hatiye girtin mixabin hetanî niha ne agahakî Ne ilmek ne xeberek em pey wa dikevin. Hûn meselen we nepirsîn ev kes li ku derê ne, çima hatine girtin, çi bi serê wan hatiye, muhamîkî hûn jê re bigirin yanî qet qet we tiştek nekir? Tiştê tiştê ku em tiştek tiştek em tê gihiştine ê ku helwesta wa û ê endam bin di Encûmena Niştimaniya Kurdî de û helwesta we ya siyasî ne weke PYD'ê bê, li cem wan e mehkûm e û gereke di zîndana de bê. Efrîn bi tevayî ji dest wa çû, ji dest dan, ket dagîr bû bin destê hikûmeta Tirkî de û Ebdirehman Apo, mamoste Ebdirehman Apo hetanî niha nasnama wî ne diyar e. Tiştekî şerm û ar e ji partîke xwedî desthilat li ser Kurdistana Sûriya û xelkê winda bike, malbata wî, zarokê wî, pîreka wî we xelk we carekê di wênekê de muqabelek bi ehlê Emîr Hamid re kirin li Qoştepa, we dît diya nexweş û kor, we dît zarokê wî bi çi rewşê de derbas dikin jiyana xwe û hetanî niha ilmek û agahîk nehatiye wa nadin a bi tenê. Meqûl e ku ev kes bê sûc werin girtin? Ebed. Yanî meqûl e sûcekî wan tune Bera bêjin, heger bi qirkê wan bigire. Bela sûc Yanî tiştekî we heye hûn belkî nabêjin mesela xelkê me dipirse dibêje çima hûn ji berpirsên ENKS'ê û partiyên nava ENKS'ê de napirsin sûcê wan tê wan çi ye? Hûn her demê sûc davêjin nava stûyê PYD Baş e, mana mana usûla dinyayê wek urf û adetê dinyayê û usûl û wek wek meselak yasayî jî gereke cihetê ku wî bigirê Tuhmê wî derxê ji xelkê re bêje tuhme wî ev in. Û ji ber vê tuhmê me wilqas hukum kiriye, em ê wilqasî wî hukum kin, em ê wî edam kin, em ê wî efû kin. Gereke ew cihet derxê. Aliyê ku xelkê digirê û desthilat ew berpirse bêje tuhma wî çi ye. Ê me em dibêjin hevalê me berî in ji xeyrî banga siyasî, ji xeyrî helwesta siyasî ne weke PYD'ê dibêjin. PYD tiştekî wayê kurdî ez karim An hat PYD tehmetbar bikin. PYD nefikire diçin davêjin zindanê li Rojavayê Kurdistanê. Wilo dikin. Zindanê PYD vale nemane ji serkirdê Encûmena Neştimaniya Kurdî û layîngirê wê û çalakvaniyê wê ne ji roja desthilata PYD çêbûye heta îro. Berdewam xelkê me di zîndanê wa de ne. Vîna bi roja digirin, vîna bi meha digirin, vîna bi sala digirin. Va ez te re dibêjim nûmune tên me ber destê te. 2012 ve gunihê Behzad Dorsin û Nîdal Osman çi ye? Gunihê Ebdirehman Apo çi ye? Gunihê Adil çi ye? Bira kerem kin bêjin. Êma em em çavdêr in. Got ji me re tuhmê wa bêjin. Tuhmê mamoste Fêsal Yûsif çi ye? Mamoste Nehmet Dawûd çi ye? Bira kerem kin bêjin ji me re. Xelkê me Ebdirehman Apo çi cerîme tu buwa kiriye? Fêsal Yûsif û Ne'man Nehmet Dawûd meselen ma hefz el elqab em bêjin dibêjin çima çûne Tirkiye an jî helwesta we tevlî a Tirkî dibê ji ber istinkar nekirin ji ber ca çi. Daxuyaniyê me Ê ku derketine derheqa Efrînê de ji ê Tevdemê û ji ê PYD'ê xurttir in di wecihê Tirka de û di wecihê opozisyona Sûrî de û di wecihê xelkê grûpê çekdar ê ku anha arîkar in bi ewê de. Helwesta PYD'ê ji a me bi gelekî asta nimiztir e di derheqa muxataba Tirka û ê çekdar de. Ev yek. Ya dua ez dîsa vêna dobare dikim. Miletê Kurd, cehda Kurdî, tevgera siyasî mereqa ku zanibin tuhmê va çi ne. Mana ev ê derketine. Ê go xelas kirine hukmê xwe an jî ê go bi zulm teba hemû zulmen Peki ev ana kek kek Cedan. Kerem kin bila bêjin çi ye? Ev niha li cem asayişê girtîne, li cem rêveberiya xwe ser girtîne. Her du halê talî. Yani ev li ku derê girtîne? Her du ez ez dixwazim bizanibim. Belê kekê dixwîn. Li ku derê girtîne? Mesela berî werim stûdyo jî me hewl da ku em berpirsên yani berpirsekî ji rêveberiya xwe ser bînin bikin mîvan ji me re bibêjin ev mesele mesele çi ne ji ber ku xwedî wan li wan dipirsin lê mixabin kesek kesek amade Bela kerem kin derkevin. Hêvî dikin di bultenên bê de bi rastî hinek ji rêveberiya xweser ji rêveberiya xweser li ser vê meselê beşdar bibe ji ber ku xwedî van hene li wan dipirsin berpirsên hûn xwedî mesela yek jî sekreterê partiya te ye Fêsel Yusuf girtiye. Bera kerem kin. We we qenalên din bi kar neanîn ji bo ku hûn bizanibin ew li ku derê girtîne mesela ji xeynî ragihandinê. Ê got hatin Fêsel Yusuf girtin nîvê şevê gotin em asayîşê Qamişlo ne. Asayîşê giştî ê Qamişlo ne. Ê got mamoste Ne'me Dawud girtine dibêjin em asayîşê giştî ne ê Qamişlo. Wa yekî navê xwe jî daye Ciwan Brahîm tevî got belkî ne dirust bê nav an jî şanî wa kiriye nasnama xwe şanî wa kiriye. Em em vî rengî bila cihetekê girtibin bera asayîşê PYD'ê girtibin. Tuhma wa çi ye? Bera kerem kin ma çê dibê qey yek winda bê bi roja û bi meha û xelkê wî ehlê wî kurê wî malbata wî nizanibin. We muhamî negirtin, we Birê avukat birê negirtin. Fêsel Yusuf muhamî ye. Mamoste Xelîl Mihamiye dermanê wî yê emeliyê jê re biriye ê got dilê wî vekirine meselen sê rasor jê re siwar kirine. Ê ji bo kê? Ê bi Fêsel Yusuf. Mamoste Fêsel nexweş e berî du meh û nîve, du meh û nîve ketiye misteşfê de sê rasor jê re siwar kirine ji xeyrî nexweşiya şekire a berdewam û berdemî pê re dermanê wî birine du roja birine û anîne û nehiştine got dermanê wî teslîm kin a niha dibêjin Wellahî em nizanin li ku derê ye. Çûne kîja baregeha wan e, dibêjin em nizanin li ku derê ye. Di hîç desthilatê dinyayê de wilo tune ye. Îro tê girtin, bolîs bê, esayîş bê, mehkeme bin, çi bin, dibêjin tuhmate ev e, kerem kin xirada ji wan re bênin, kerem kin dermanê wa ji wan re bênin, textora ji wan re bên, meselen ê me em ê viya dirêj bikin li cem me, di filan heb zîndanê de ne. Yek heb zîndan ê ku zîndan kirine li cem xwe, Yek di yek zîndanê de nehiştine. Heçî ku me dîtine çar, pênc, şeş zîndana wa dizîvirênin, digerênin. Wa têne Dêrikê, wa dibine Çelexa, wa dibine Tirbespiyê, wa dibine Amûdê, wa divegerêne Qamişlo, wa divegerêne Tilibrak, wa divegerêne Kêşkê, wa dibe mehkeme hemû wa dibe zîndana de derbas dikin yanî. Bê mehkeme. Nehatine mehkemekirin? Mehkemê wa tune ne. Partîka bi zorê, bi tivingê, bi rengekî tekane dixwaze xelkê çavşikandî bike, ê me em banga em dibêjine PYD'ê. Tu asayîşê xwe nikarin îrada miletê Kurd û tevgera siyasî bişkênin. Tu û asayîşê xwe û tivinga xwe û pîsîtiya xwe û xirabiya xwe û destqirêjiya xwe nikarin xoşewîstiya me ji azadiyê re û ji xebata netewî re bikujin û kêm bikin. Em berdewam in ser xeta xwe. Ew dibêjin ew nikarin ebeden vê tiştê ji me kêm Ew dibêjin hûn di nava îtîlafê de ne. Îtîlaf girêdayî Tirkiye ye. Ew hêzên ku çûne Efrînê Efrîn dagir kirine jî hûn beşek in ji wê hêzê. Belê. Ê me em em bi vê yekê têne tawanbarkirin, sûcdarkirin. PYD bi dihê daxuyaniya û girtina me û li ser lêdwana li ser erkanê li ser televîzyona û dera û ragihandinê tim û tim dibêjin laşekî miriye ene kesê kesekî wî tune ye hîç kesekî wana tune ye ê me pêşmergê me leşkerê roj li li herêma Kurdistanê Temrîn dibin di wecihê DAIŞ de sengerê DAIŞ de komek qurbanî dane komek birîndar dane Grûpê me yê çekdar tune ne di nav me û Îtîlafê de li ser Efrînê xîlafe mezin gelek nakokî di nav me de hene, di nav me û Tirka de gelek nakokî hene. Helwesta me ne yek e, helwesta me ji PYD'ê xurttir e derheqa Efrînê de û awa sista wa Efrîn daye dixwazin gunehê xwe Bixine sukra Encûmena Kurdî de pîsîtiya xwe û xirabiya xwe şikestina xwe bikine stûyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî de. Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Başûrê Kurdistanê Cedan Elî Mîvanî bû. Zor spas kek Cedan. Gelek memnûn.